Temaşevanên birêz li ser projeya Urdunê ya Ella Wereqa bi navê Ella Wereqa ku pêşkêşî Amerîka kiribû ew jî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ye. Niha mêvanek me heye birêz Welîd Hec Ebdilqadir nivîskar bi awayekî rasterast tevlî bultenê bi birêz Welîd hevdema te baş bi destpêkê de dixwazim nerîna te bizanibim yani ji ber çi Urdun projeya Ella Wereqa ji bo çareserkirina krîza Sûriyê pêşkêşî Amerîka kir. Kerem bikin. Dema we jî baş bê. Bi rastî ku mirov egerê hinekî şon de ev kaxeta heger guhertina yê bi kurdî ne kaxet di cî de bê ne ji nifşekî ve an ji ne tiştekî jî hatiye holê. Çimkî ku em vegerin destpêka yanî piştî destpêka şoreşa Sûrî 2013 wê de tişta cureya ku çêbî li herême di sernexşa Sûrî tevî bêhtirîn jî em tê bîra me şoreşê ji Der'ayê dest pê kir an ji muselesê hidûdê Urdunê û Îsraîlê ew yek û a di duwa piştî golê fireh bû şerê çekdarî û hêzên çekdar jî belawela bîn heta gihan Helebê û Idlibê van cîwarê din jî Di wê wextî de jî tê bîra me teva ew odên ku hatîn avakirin çi mok bê û çi mom bê li Tirkî an heta li Urdunê di warê eskerî de yanî ew benda serekî a ku kêmkirina gorkirinê an jî ya hêzbûnê yanî xefd el quwa xefd el tes'îd piştî ku warek ev gava hene yan ev siyaseta hene teban ew jî car dê Amerîka û Urdun û Rûsya tê de hevbeş bîn yanî fe ev karê di kaxeta ku vê taliyê şahê Urdunê pêşkêş kirî li Pûtîn û çûna wî ya Amerîka jî Di baweriya me de ne her kaxet hîn nehatiye kişandin û kaxet hîn jî gelek xalê wê hene wê cî de bin. Ew bêhtir jî niha weke we jî dayî xuya kirin. Babetên tê de hene îro em mirov dikarê bêje dewletê cîhanê tevî jîlên û cura Sûrî roj bi roj rast e nû ketiye di bin kontrolê de û di warê eskerî de. Lê xalên hene ew xal tev jî îro dixwazin ku hinekî gavnê praktîk li ser erdê bêne. Li ser axaftina te birêz yanî ev projeya Urdunî çi tiştekî nû ji berê pêşkêş kiriye ji bo dîtina çareseriyekê bi dawîanîna krîza Sûriyê? Tu zanî heger heger di cura Sûrî giha vî vî hedê hinê di destpêka şoreşê de ku roja roj ji bo çaresera rewşa gelê Sûriye ve Ev çend sal û heqa xwîn û heqa xirabûn û derketin û bazdan ji xaka Sûrî wê ne wê ne wê çênebûbûya. Herbet armancên hevîn rast e şoreşekî Sûrî sivîlî rabî lê ew şoreş roj bi roj yanî karê sivîlî an Sûriye li gorî bîr û baweriya min de heta wekî îro jî ez xweş pê bawer im yanî Sûriye bî weke hatînekî bi erebî dibêjin gelek Armanc hebûn, ew armanc hatin pêkhatin. Nimûne meselen karê terorîst û tundî, hêzên tund ê misilman an heta rengên dîtir jî. Fe îro ew gavên ku gava dî jî min got mok û mom li ser hatî avakirin û peydakirin, ew gavên di warê şerê terorîstê de yek û bêhtir jî ew hêzên ku yanî ho di xal ew eger gotin rast bê mane di ser neqşa Sûrî Idlib meselan yan jî ku em bêjin Kurdistana Sûrî parçeyên ku destê Qesedê de îro ew hinekî hîn mane îro dest ji destê rejîmê derketine. Îro tişta ku tê xwestin an kaxeta ku şahê Urdunê pê pê yanî qedimandî armanca wê ya serekî ye ku rejîm vegerê bi warê xwe yê rejî yanî hikûmeta Sûrî belkî ne rejîm bê jî yanî kanî rejîmê Esed heta dawiyê lê desteseriyê bike li ser nexşa Sûrî tevî. Fe ti tiştên ne mumkin e tê de nebê bêhtir jî ew ê di warê îkonomî de bê an di warê îqtîsadî de bê û ye ev xizinciya Urdunê Urdun bêhtir ev xutwanê bi. Yanî giringiya vê projeyan jî xalên ku di vê projeya Urdunî de la wereqa heta çi radeyek ku were cîbicîkirin birêz Welîd. Niha te jî te ameje bi xalên wê projeyê kir. Bêgoman xalên projeya la wereqa Urdunî ji bo çareserkirina krîza Sûriyê ji çar wan ve ye. Mirovî, siyasî, teror û derxistina hêzên biyanî ji Sûriyê. Baş eger em li ser terorê bisekinin, rûbirûbûna terorê li Sûriyê, gelo ev xalên ku Urdun pêşkêş kiriye wê karibin terorê li Sûriyê ji nav bibe? Heta çi radeyekê wê teror were ji nav birin? Tu zanî roj deqa ku cura Sûrî berê xwe da şerê leşkerî, di baweriya min de piştî ku no heta ev çareseran gavin bêne avêtin jî li ser neqşê wê demek gelekî dirêj derbas bibe heta ku Sûriye bikare yanî nimûne tecrûba Iraqê li ber çavê me ye û tecrûba Efxanistanê jî berê niho vê taliyê Taliban vegerê meselen dîsa li ber çavê me ye. Gelek nimûne hene tecrûba Sûrî naşibe tecrûba Tûnisê û em bêjin ya Cezayirê meselen heta ya Misrê jî di hedekî de to yanî irhab wê her bimînê lê ne bi wî rengê ku berê meselen ew bingeha ji wa re ava kirîn heger dewlet li Iraq û Şam bê heger meselen bêjin li cinûbê Sûriye bê an heta Idlibê jî no Cebhet Nesra we vêdî tir tev îro ew ê tev yanî em tişta xala ku girêdayî meselen bi kaxeta şahê Urdunê re Ev tiştên ev rûniştinên ku niho çêdibine heger çi dîtina Erdogan û Putin bê ango meselen bêjin wefdê Amerîka û û Rûsye bê an heta mumkin e rûniştin. Birêz Welîd. Nizanim peywendî hat birîn yan hîn mêvanê min li ser hêlê ye. Melika Abdallah mesela belê nene belê nene ser hêlê me. Belê ji ber ku dengê te hat birîn. Yani kaxetê belê belê ew kaxetên ku tên hu yani îro baqek meşarîa hene û nêrîn hene û tiştên lê di baweriya min de Melek Abdallah jî ne ji ber xwe ne ji ber xwe va û kiriye Melek Abdallah jî piştgiriyê wî hene çi di dewletên erebî bin Heta Rûsye bin jî û di baweriya min de Biden jî heger yanî yekser xwe nedabê an Amerîka xwe nedabê xuyakirin piştgêriya wê dike lê gelek xal hene ew ê jî pê re bin. Di baweriya me de tiştekî neh nebe ew tişta ku neh hebe. Tiştek berovajî wê heye li ser li gor ku hatiye ragihandin li ser axaftina te ez ê bêm li ser vê gotina te lê ez dixwazim behsa ji Rûyê derxistin yan jî vekişana hêzên biyanî ji Sûriyê jî bikin. Em bêjin li ser çi esasek, li ser çi binemayekê Urdun daxwaza derketin yan jî vekişana hêzên biyanî ji Sûriyê çi Amerîka bi Rûsya bi Îran bi Tirkiye bi yanî welatên ku destwerdanê Sûriyê dike. Gelo ev welatên ku destwerdanê Sûriyê dike û hebûna wan di Sûriyê de heye wê guh bide pêşinyara Urdunê? Di baweriya min de di roja roj de wextê gorim derî vekirin ji Tirkiye re Ew derbasbûna Tirkiye weke me dizanî wê rojê ku rê meqaset çêbe an mubadele çêbe di neqeba derxistina hêzên Tirkî an hêzên Êranî. Hêzên Êranî ewan gelekî ew istinzaf kirin heta giha derecekî em pê dizanin dîsanê girêdayîna bi her du odê ku min behsê kirîn ne ji bo tikrara we lê ji mehamê we re Îran em mesafetekî gelekî baş jê dûr ket. Tişta ku wê di baweriya min de di pêşerojê de wê her ev tişta ku te behsê kirî werin holê. Tirkiye wê derkeve lê muqabilê ku Tirkî derkeve wê şert û mercê wê jî hene ku îtîfaqiya xwe ya Adana ya wa û rejîma Sûrî berên û çêbî wê mesela hidûdê xwe bi herêma Kurdistana Sûriye re an ser hidûdê Sûriye Tevî re wê wê tîfaqê pêk bîne. Ya dîtir em tev jî pê zanin îro istihdafa meşrû'ê Hîlal Şî'î an Hîlal Xesîb ya ku li hember ku weke dibêje derben gelekî xurt jî xwarine lê wê şertekî serekî be ku ew ji xaka Sûrî derkevin ne feqet heger hin hêzên wan an kitabin yê wê veşartî hebin li meyadîn û mameyadîn wa de lê Ya tişta serekî her ew her du kinar in û Amerîka û Rûsye jî wê ne bi gotina şah şahê Urdunê derkevin û di baweriya min de ew her du kinar bi xwe. Mumkin e demekî dirêj bibînin û nemaze Rûsya lî nom tev jî pê zanin Rûs hebîn berê de 1011 Baş e birêz li ser li ser ku ev proje piştî ku hat pêşkêşkirin ji bo Amerîka Li gor ku hatiye belavkirin, li gor ku tê gotin ev proje nebûye cihê giringiyê ne li cem Amerîka ne jî li cem Netewên Yekgirtî. Yanî pirsyar ji ber çi ev proje ji aliyê Amerîka û Yekîtiya Ewropa em bêjin giringî pê nedayê. Sedema vê yekê çi ye? Di baweriya min de min jî di mîdya de min xwend de weke dibêjê sosyal medya de û gelek behsê kirin û mesela nêrîna Amerîka ino ne pêre ya wan Îtîhad Ewropî jî ew lê no ne baqeke heçî Amerîka yanî dewlet Amerîka an yê dîtir ne ji hilûlê îcraî dixwazin bi qeder ma hilûlê cezrî dixwazin fe mesela wextê ya ya Yekîtiya Ewropa ew li baqekî ka weke dibêjê li selikekî Dagirtî digerin ku ew selik bikare çaresera rewşa Sûrî tevî bike û lê Amerîka negotiye ne û Amerîka belkî jî ne pê re bê lê em ji bîr nekin di baweriya min de yanî wextê ku Melek Ebdullah Çewî Biden dîtî ew ev meşrûa yanî li ser wa hatiye terehkirin gelek tişt hene teqatayê dikin bi mubaderatê Amerîkî re û destpêkê de jî min got çi gavê eskerî Îcraatê eskerî hatîn avêtin her di bin sîwana wa her du bingehên ku hatîn avakirin û di bariya min de ev gavên ku îro yê siyasî jî têne avêtin ew nîtacatê wan gavên leşkerî ê ku rastî ser ketin. Birêz dawîn pirsyar ji ber ku dema me têra me nake bi kurtahî ji kerema xwe re. Bi nerîna te ev projeya Urdunê ku pêşkêş kiriye bêhtir xizmeta gelê Sûriyê dike yan jî xizmeta rejîma Esed dike? Ew xwe bi rastî yê çi di nêrîna min kesane çi tişta ku teewîma nîzam bike û emrekî bidê nîzam di bariya min de wê net ez ê ne yanî xizmeta gelê Sûrî nekin lê eger gorî mubaderatê jî nê van merahilê tiştê nêrînên ku dihatin holê ino rejîm rejîm Di demekî bimîne û hikûmetekî întîqalî an meclis eskerî întîqalî ji bo çareserekî yanî bibin agada bingehek ji çareserek siyasî re. Lê wextê ku mirov lê binêrê gelek tişt tê de hene mirov hinekî jê ditirse rast. Belê zor spas ji bo yê nivîskarê Kurd Welîd Hac Ebdulqadir îro tu mêvanê me bû zor spas li ser axaftin û amadebûna te.